Vitayo, good afternoon. My name is Miroslava. Dembaş ez Miroslava Gongadze. Em îro li Ukraynayê ne. Welatê ku ji aliyê Rusyayê ve tê dagirkirin û tehdît kirin. Putin ji welatên Rojavayê daxwaz dike ku dest ji Ukraynayê berdin, da ku têkeve kontrol û bandora Rusyayê. Îro Wezîrê Derveyê Amerîka Antony Blinken bi Mereyê da ku em vê krîzê gotûbêj bikin. Birêz Blinken spas ji bo vê derfetê. Rêveberiya we dibêje ku mümkün e ku Rusya di her kelîkekî de êrişê Ukraynayê bike. Rêveberiya we amade ye çi bike ji bo paşxistina êrişa Rusyayê û sê gavên sereke ku hûn amade ne ku bavêjin ev ê çi bin. Heke Rusya sibe êrişê Ukraynayê bike. Well, first, we've offered Russia a clear choice, a choice between دەستپێکێ me bijareyeke zelal pêşkêşî Rusyayê kir. Bijareya di navbera diyalog û diplomasiyê de ji aliyekî ve û rûbirûbûn û bertek ji aliyekî din ve. Me beşdarî danûstandinên diplomatîk yên rasterast li gel Rusyayê kir. Hêviya min her ew ku Rusya rêka diplomatîk bistîne. Bêguman ew ji bo me ya baş e. Lê li ser xala te behs kirî, me her wiha ji wan re zelal kiriye ku eger Rusya dijminahiya xwe li dijî Ukraynayê nû bike, ne tenê em wekû Amerîka lê belê gelek welatên din li seranserî Ewropa wekî din jî em ê bihêz bersivê bidin û ew ê ev yek di sê rêkan de be. Ya yekê, em ê bi berferehî li ser siza û toleyên darayî û aborî kar bikin. Ez behsa hûrgiliyên vê yekê nakim, lê em wê bi nêzîkayî ve li gel hevalbend û hevparên xwe yên Ewropî dikin. Berteka duwem wê hema bêguman alîkariyeke bêtir be, alîkariya berevanî bo Ukraynayê. Ya sêyem jî hema tekeskiriye ku ew ê NATO bergiriya xwe li rexê xwe yê rojhilatî bihêz bike. Tişta balkêş ew e dema tu vegerî sala 2014 Serok Putin ew tişta ku wî digot ew dixwaze rê li ber bigire, wî tirsî wê yekê kir. Ji ber ku NATO êdî hebûna xwe bihêz kir piştî ku Rusya herêmên Qrim û Donbas kontrol kir. Vê ca me bertek bi zelalî ji Rusya re danîne. Lêriya baş ji bo çareserkirina cudahiyan diplomasî ye. Em ê binerin ka Serok Putin dixwaze di kîjan regê de biçe. and we'll see which path President Putin decides to take. Pirsa rakirina Rusya ya ji sistema Swift hîn li ser maseyê gello û eger heye ku tole li dijî Putin û malbata wî werin danîn. What I can tell you is this. Tişta ku ez dikarim ji te re bêjim ev e. Ne tenê ez vê yekê dibêjim. Welatên G7 an ku aboriyên serekî li cîhanê, Yekîtiya Ewropa û NATO hemûyan wekû dezgeh wekû komên welatan ragihandine ku wê bertekên mezin hebin eger Rusya dijminahiya xwe li hember Ukraynayê dubare bike. Me her wiha gotiye ku gavên em ê berê xwe bidênê pirtir mezintirin ji ewên ku me sala 2014 avêt. Ez hûrgiliyan li vir nadim ka ev gav çine, lê ez dikarim ji te re bêjim ku bertek dê zêde tund bin. Lê dîsa ez dixwazim rijdiyê ser wê yekê bikim ku dê pir baştir be eger em nekevin wê rêkê. Em bi temamî jê re amade ne. Lê xwesteka serekî ew e ku em karibin cudahiyên xwe biriya diplomasiyê çareser bikin. Rusya daxwaza bersivekî nivîskî dike ku têde qet endamtiya Ukraynayê di NATOyê de neyê qebûl kirin. Gello hûn tiştekî wisa amade dikin û çi ye? So we had the last week of these وەکی من گوت دانوستاندنên me yên girîng hefteya borî hebûn. Niha derfetek bo Rusya û bo me hemûyan heye an ku Amerîka û hevalbendên me yên Ewropî ku em van tiştên me ji hev bihîstiye bibin. Rûs çûne ku ez bawer dikim şêwra Serok Putin bikin. Min jî heman tişt li gel Serok Biden kiriye. Ewropiyan jî heman tişt li gel rêberên xwe kirine. Qonaxa bê di vê prosesê de ew e ku ez li gel Wezîrê Derveyê Rusya Lavrov roja îniyê li Cinêvayê bicivim û bibînim ka ew ê bersiva Rûsan ser tişta ku me gotûbêj kiriye çi be. Ew ê ji mer jî tiştekî bibihîzin helbet. Lêberî wê jî Serok Biden daxwaz ji min kir ku werin vir da ku li gel hevkarên me yên Okraynî jî şêwrê bikim û paşê sibe jî li Berlînê em ê li gel hevalbendên xwe yên Ewropî yên herî nêzî kom bibin. Me eyn wisa ev yek kiriye. Me her tişt bi şêwreke nêzik kiriye. Berî û piştî çi danûstandinê li gel Rusyayê. Lê we bersiva pirsa min neda. Hûn amade ne ku bersivekî nivîskî bidin ji bo daxwazên Rusyayê. Niha gava bê ew e ku ez li gel Wezîrê Derve Lavrov kom bibim. Ka em bibînin em ê piştî îniyê li ku derê bin û paşê em ê berdewam bikin.
Pirseke min di derbarê civîna wê ya bi Birêz Lavrov re heye. Lê hûn dibînin ku gelo Kremlin wê di vê gavê de helbesta xwe biguherîne. I can't see that I see any direct evidence. بەلگەیەکە ڕاستەڕاست نینە کۆڤەیەکێ ببێژە مخابن ئەم دەبینن کۆ رووسیا هینژی کۆمکردنا لەشکرên xwe li ser sînorên Ukraynayê dom dike ev proses xuya dike berdewame li aliyê din rastiya ku em li Cinêvayê kom dibin rastiya ku em hizrên xwe gotûbêj dikin û me ev yek di 10 rojên dawî de jî kiriye ev hemû nîşanin ku diplomasî her dimîne egereke vekirî em bixwe biryarderin ku heta ji me bê em pêk bînin em dixwazin her kevrekî diplomasiyê hebe biqulêpin çunku ev bijare pir baştir e û bêtir cihê berpirsiyê ye ji bo danûstandinê li gel probleman. The Minsk Agreement is Rêkeftina Mînskê wek çareseriya herî baş ya bo vê krîzê tê dîtin. Lê belê Rusya û Ukrayna bi du awayên cuda vê rêkeftinê dixwînin. Divê çi were kirin heta ku ev rêkeftin bicih were. Yan jî demdema gotûbêjkirina tiştekî nû yê gelo. I don't think there's any need to renegotiate because Ez bawer nakim ku pêdivî bi jinûve gotûbêjkirina rêkeftinê heye wekî te gotî rêkeftinek heye bi rastî sê rêkeftin hene ji ber ku rêkeftina Minsk bi demê re di salên 2014 û 15 de pêş ket. Hejmarek gavên pir zelal hene ku divê her du alî bavêjin. Ez bawer dikim ku em dikarin bêjin ku Ukrayna gelek ji wan gavan bi cih aniye an jî dest pê kiriye ku bi cih bîne û hinek jî hene ku hîn nêzîkî wan nebûye. Lê mixabin em her wiha dikarin bêjin ku Rusya hema tiştek nekiriye duwarê pêkanîna wan gavên ku ji bo rêkeftina Mînskê werin avêtin. Lewra pirs ew e ka gelo Rusya ciddiye ku pirsgirêka Donbasê di rêya prosesa Mînskê de çareser bike. Eger ciddî be ez li gel te hevbîrim ku ew ya herî baş e û niha bi rastî rêya bi tenê ye ku em bi pêş ve biçin. Fransa û Almanya beşekî girîngin ji vê yekê bi rêya formata ku bi navê Normandî tê zanîn. Hinek civîn di wî warî de wê werin kirin, dîsa jî ew yek testek ka gelo Rusya ciddiye derbarê wê prosesê. Nîşanek erênî ye ku em di çend hefteyên dawî de dibînin dema mesele tê ser Minskê ew jî agirbesteke sist e. Xuya ye ku ev baştirbûneke hember tiştên ku me berê dîtine. Ev yek mevedgerîne cihê ku em sala 2020 lêbûn. Lê pirsa rastexîn ew e gelo Rusya ciddiye ku wê yekê pêk bîne eger ciddî be em amadene ku alîkar û piştgir bin divê prosesê de an ku prosesa Normandî ku Fransa, Almanya, Ukrayna û Rusya tê de beşdarin. since you mentioned Germany. Madem ve behsa formata Normandiya kir di derbarê tevlîbûna Amerîkaya di nav vê peyvajoyê de gelek axaftin hebûn. Gelo Amerîka vê yekê dide berçavan. I don't think it's a question of Pirs nepirsa beşdariya wê formatê ye. Pirs ew ka bi sûde ku em tevlî wê bibin û alîkariya tiştan bikin û bi çi şêweyî piştgiriyê bikin. Eger bersiv erê be em bi temamî amade ne ku wê yekê bikin. Helbet me gotiye û me ew bi hevalbendên xwe Fransa Almanya re jî par vekiriye. Lê me her wiha ew yek lêgel Rusya û Ukraynayê jî par vekiriye. Şîretwena evlêkariya niştimanî ya Amerîkî vê dawiyê de got ku eger Rusya bixwaze xeta Nord Stream dest bi kar bike divê ew dijminahiya xwe ya hemberî Ukraynayê rawestîne. Ma Amerîka amade ye ku qedandin û çalakkirina vê xetê qebûl bike ji bo ku Rusya hêzên xwe ji ser sînorê Ukraynayê vekişîne. well, we continue. Em bi berdewamî li dijî wê xetê ji ber gelek sedeman ku baş naskirîne û ji mêj ve naskirîne. Em bawer dikin ku ev xet ewlekariya enerjiya Ewropayê lawaz dike. Ew bêguman dê ziyanê bigihîne Ukraynayê jî di nav de ew bijareyekê dide Rusyayê ku xeta heyî ku di Ukraynayê re derbas dibe êdî nema bikarbîne ku bixwe gelek dahatên tranzîtê ji Ukraynayê retîne. Helbet lîsteya van sedeman dirêj e. Lê ev xet hatiye qedandin, avakirina wê temam bûye, lê tenê ew kar nake. Lê derbarê xala ku Jake Sullivan, şîretvanê ewlekariya niştimanî behs kirî, ev xet ji me re xaleke bikaralîna bandorê ye wekû ku çawa ji Rusya re jî wisa be eger nebêtir be. Çunku hiz zira ku eger Rusya dijminahiyeke nû hember Ukraynayê pêk anî û êdî ew ê gaz di rêya wê xetê re were veguhestin, ew hizir gelek nepêkane ye.
لورا فاکتەرەکە باڵکێشە ئەگەر ئەو باندۆرێ لە بۆ چوونە رووسیای دکە لەوێ دەما کۆ دفکرە چ بکە. Niha jî dipirsin min yên di derbarê rewşa navxweyî ya li Ukraynayê hene. Serok Zelenskî bi awayekî kesanî sozda Serok Biden ku ew ê şerê gendeliyê bike. Wî sozda ku dozgerekî taybet yê dijî gendeliyê beriya dawiya 2021 destnîşan bike. Lêbelê gelek welatiyên Ukraynî bawer dikin ku reformên dijî gendeliyê têne sabote kirin. Wekî hevkarekî stratejîk, gello Amerîka ji pêşketina reformên li Ukraynayê razî ye. Gello Ukrayna di metirsiya windakirina piştgiriya Amerîkadê ye. Heke hikûmet pêgiriya xwe ya ajandaya reformê pêk neyîne. I had a chance to spend time with President Zelensky today. ئیرۆ دەرفەتا من هەبوو کۆ هەنێک وەخت لەگەل سەرۆک زێلێنسکی ببۆرینم. مەنیقاشەکە پڕ باشە دەربارێ هەموو وان پرسگرێکان کرد ناو دەژی پرسا رەفۆرمێ. سەرۆک زێلێنسکی دخوازە کۆ رەفۆرمێ پێک بینە و هەری داوی ژی پێکئانینا رەفۆرما دادوەری. لێ دەوێ هەنێک تشتێن دن وەرنکردن وەکو دەستنیشانکردنا وی کۆمیساری کۆ دەوێ و دکارە چ کێلیکێ چێ ببە. وێجا ئەم لێ دنەرن کا ئەوەی ئەڤ یەک چێ ببە یان نا. زەحمەتە gelek givashtinên ji hundir û derve hene lê ew li ser rêya reform û pêşketina Ukraynayê ye. Em jî biryarderin ku piştgiriya vê prosesê bikin. Pêşveçûna Ukraynayê girêdayî pêkanîna van reforman e. Lewra em li serokî dinerin û li wan hewildanan dinerin. Em pir piştgiriya wî di wan hewildanan de dikin em ê her piştgiriya Ukraynayê bikin ji bo ku wan bi zavan pêk bîne. Thank you so much. Gelek spas. Wa ji min re nîşan didin ku wexta me nemaye. Lê ez rica dikim ku pirseke din bikim. Li nêzî vê avahiya ku em niha lê rûniştine li dadgehê sertawanên îxanetê yên li dijî serokê berê Poroshenko rûniştinekî gohdarkirinê tê kirin. Gelek pispor û siyasetvanên berê yên Rojavayî fîkarên xwe anîne ziman û hinek jî dibêjin ku ev tawan siyasî ne. Gelo hûn çawa dibînin ku ev tawan û prosesa dadweriyê di ciyê xwe de ye. Di vê dema ku niha şerekî tê çaverê kirin. Well, I can't get into the details. Ez nikarim têkevim nav hûrgiliyên vê doza taybet, lê ez dikarim vê bibêjim. Gelekî girîng e ku çi prosesa dadwerî ku were li darxistin, çi ev be çi jî yekê din be, pêwîst e ku bi awayekî serbixwe birêve biçe li gor deselata qanûnê û bêyî tirs. Xala duwem, ez bawer dikim ku dem dema yekîtiya niştîmanî ye ji ber metirsiya ku ji Rûsya tê. Girîng e ku welatiyên Ukraynî werin cem hev tevî hemû cudahiyên xwe yên siyasî. Yek ji metodên Rûsya ew e ku hewla parçekirinê dike, cudahiyan çê dike. Girîng e ku Ukraynî werin cem hev û li hember vê yekê di ber xwe de bidin û pêşî li zehmetiyên ku Rûsya datîne bigirin. Divê ew wek welatekî hevgirtî werin cem hev ji bo paşerojeke baş ku Amerîka piştgiriya wê dide. Paşerojek ku tê astinkirin. Thank you so much. Gelek spas. Ez kêfxweş bûm. Thank you. Good to be with you again.